Belê temaşevanên birêz li ser vê mijarê jî em ê rawestin. Me mêvandariya birêz Îmed Birho, hevrêzkarê giştî yê ragihandina Eniya Aştî û Azadiyê kiriye. Birêz Îmed dem baş, spas ji bo beşdarbûna te. Bêguman hûn her heyv dicivin lê vê heyvê bêhtir we ronî xiste ser kîjan mijaran? Spas, silav û rêz ji bo we, ji bo temaşevanê Arkê. Destpêkê civata a destaya serkirdayetiyê beriya aştî û azadî bû, civatekî normal bû. Gelek mijar hatin gengeşekirin yanî destpêkê berêz Ehmed Cerba wek serokê eniyê gotarekî dirêj yanî li ser rewşa siyasî û meydanî û aborî li Sûrî û li derdorê Sûrî behsî bû. Behsa emeliya siyasî a li Sûrî û lejna destûrî a îro tehdîr jêr dibê ji bo sibe dest pê bike ew jî gengeşe bû. Behsa wedayê aborî li hundirê mentiqa Rojhilatê Firatê bû û rewşa miletê me wedayekî aborî xirab jiyana xwe dikin. Behsa wedayê azadiya gotin û nerîna wek dibêjin hurriyet ray we tabîr kirin û gelekî jî li ber xala tehdîdê kirdina rojnamevan û Çawa behsa vê mijarê hate kirin mamoste Îmad? Çawa behsa gefên ku di vê dema dawê de PYD û alîgirên PYD çalakvan û rojnamevan û endam û alîgirên ser bi ENKSê ve çawa behsa vê mijarê bi hûrgulî hate kirin? Belê, bi rastî yanî eniya aştî û azadî gelekî li ber vê xalahan sekinî û wek dibêje yanî xist beyana me jî di û gelekî bi neerênî wek dibêjin û te weke tehdîdekî îtîbar kirin ji kesekî xaseten wek endamê mekteba ragandina beriya aştî û azadî yanî Şivan Îbrahîm ew kesekî rojnamevan e, kesekî nivîskar e, kesekî wek dibêjin carê heger rexnê wî hebin ser îdarê û karê îdarê ji ber wek dibêjin dibîne ino mesleha miletê wî tê de yê carê heke tiştekî dinivîsîne ji bo ev îdare giva rexna bitîne û karibe bi wedayê xwe siyaseta xwe baş bike. Bi rastî Civatê gelekî yanî bi wek bêjim bi tirs bû ji wî ev wedayê tesîd dibûyê kirin ji ser sefahat aîdî îdarê aîdî PYD bi tehdîda rojnamevan dibe wek Şivan Îbrahîm jî û Îvan Hesîb jî kesekî ku ew jî rojnamevan e û li Înstîtuta rastiyê ji mentiqê dide xuyakirin ew jî hat tehdîdkirin. Bi rastî yanî heyê jî gelekî tiştekî metirsîdar dît tiştaya û de'w kir jî wek sponserê mentiqê wek Amerîka tedexulê bike û fişarekî li îdarê û qesedê bike tiştêhan rawestîne û ew kesên navê bêjin ciwanên şoreşger li xwe dikin ew bi rengekî mafyawî teamulê bi xelkê dikin. Kesekî Bi nerîna te de mebest û armanca PYD ji van kiryar û binpêkirinên di vê dema dawiyê de di dermafê rojnamevan çalakvanan de çi ye? Armanc diyar e, armanc yanî wek dibêjin nameyê ji her kesî re ne wek îdarê ne wek siyaseta PYD biştexilê ya binivîsîn li ser malpera xwe li ser derekê ji wan re bêje niwin dibêjin armancê me ne. Dibê win wek nerîna vê îdarê ji xelkê re bidin xuyakirin, ti rexnê li îdarê nekin, bes çepka jê re bidin û wek dibêjin ew jî bibin beşek ji vê îdara an wek dibêjin dixwazin bi rengekî xelkê bixapînin bi vî rengî. Baş e. Eniya Aştî û Azadiyê wê çi bike? Yanî di pêşerojê de plana wê çi ye heta ku kar were kirin, fişarek li ser PYD'ê were kirin ku ev binpêkirin nemînin? Bi rastî Eniya Aştî û Azadî yanî wê ekîd wê karekî diplomasî û siyasî û di riya mektebê eleqat wana gelek e vî mewduayê bigînin yanî konsuliyatê navdewletî û dewletê zilhêz û fişarekê li PYD û li îdara PYD û li qesedê bikin vî mewduê han rawestînin yani berdewambûna vî tiştê han metirsîkê gelekî mezin li Rojava de û li Sûrî bi giştî dixuliqîne û dihêle ew kesê. Gi rojnamevan welatparêz wek dibêjin gi nivîsîn ji bo muanata miletê xwe gi ew jî riyekê dê bide pêşiya xwe û bibîne nû derketin ji hundirê Rojavayê ewa hela çîke le nû heger berdewam ev fişar ser wan bibe ev tehdîd ser wan û ser aîlatê wan bibe yanî hel pêşiya wan tune ne illa gi derkevin ji dervî welat wê ekîd wê Çi hebe pêwîst wê bike eniya aştî û azadî riya eleqatê xwe re û wek dibêjin tiştekî jî naafirîne dê bike. Gelek spas ji bo birêz Îmad Birho, hevrêzkarê giştî yê ragihandina Eniya Aştî û Azadiyê gelek spas ji bo beşdarbûna te.